Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana îro ji we re rîwayetkî bêjim. Mesela yekî mirtiv ku sirf ji bo riza Xweda diçe li nava mezelê şehîdê dînê Îslamê ji wan re zirnê dixe. Kam bala xwe bidinê kê çi çê dibe. Zemanê Hezretî Umer xelîfe ye. Hezretî Umer bi şev razê, Xwedayê Teala tê xewna Hezretî Umer. Dibe ya Umer here nava mezelê Beqayê dostekî min li wê derê wî bîne li halî bipirse. Ku dibe şeveq Hezretî Umer radibe diçe camiyê û ji wî rê diçe nav mezela dinê re way yekî murtibe li wê derê li zirnê dixe epey digere dibe wele ev ya dostê xwe da nîn. Dostê xwe da ne yê ku li zirnê xin. Tê Roya xwe derbas dike, êvarê tekrar radizê. Tekrar Xwedayê Teala tê xewna Hezretî Umer dibê, Ya Umer ere nava mezelê Beqaayê dostekî min li wir e, wî dostê min bîne li halî bipirse. Hezret Umer şeveqê ku radibe tekrar diçe digere epey digere dinêre wa yekî mirtibe li wê derê zirnê dixe. Diya dibê wele dostê Xweda ne ev in. Dostê Xweda tiştê xerabî nakin ev ya zirnê dixe zirne heram e û nav mezelê şehîd a. Şehîdê Bedirê ê Uhudê vesaîre. Tekrar tê roya xwe diqedîne êvarê tekrar razê roya sisiya Xweda Teala tekrar tê xewna Hezretî Umer dibê ya Umer dibê rabe here nav mezela binere dostekî min wî re wî bîne li halî bipirse. Hezretî Umer ji tirsa ji xofa Xweda ji xew şiyar dibe. Nîvê şevê ku ji xew şiyar dibe re dibe cilê xwe li xwe dike û ecele ecele diçe nava bezenê Beqayê dinere way ew mirtive li wê derê zirnê dixe. Dibê wellahî hebe tinebe dostê Xweda ev e. Nêzî wî dibe çawa destê xwe dide mirtiv û mirtiv li erdê dikeve. Çimkî mirtiv çawa ku dest bi zirnê kiriye ji eşqa Xweda bihêşketiye. Îdî Hezretî Umer wî tîne lê dipirse dibê tu çî, tu çi kes î, tu li vir çi dikî, nava mezela, zirne. Wala dibê ez merivekî mirtiv im. Emrê xwe hetan îro min mirtivî derbas kiriye, min bi kêf û eşq derbas kiriye. Û min dawa min li vê zirnê xistiye û pîrek li berê reqisîne û zilam li berê reqisîne û daweta da û kêf û şayî û min perê xwe bi vî awayî kar kiriye. Feqet dibê va heye deh deqe çê dibê wela ma lîlla tirsa Xwedê ket qelbê min, eşqa Xweda ket qelbê min, min got ez herim îro ema hezrê saetekî lîllah ji bo Xwedê ji van şehîdê Bedrê re ji vanê Uhudê re ez herim ji wan re zirnê xim. Ê hewqas dizane. Mirtive, tiştekî wî tinek xêr û xêrat bike, gotî ji wî tirê qey tiştekî baş e, ez hem ji wan re dibê zirnê. Het Emer dibê ev îro sê roje dibê tu li vê derê zirnê dixî. Bê hiş biye, sê ro sê şev bênan û bê aftabê ew mirtiv çawa ku şiya dibe ji xwe zirna xwe dişkîne anî. Dibê wela min gotiye qey ka deh deqe, 20 deqe çi hişî hişî wî serî û çêyî. Îca Hezretî Umer li halê wî dipirse hinek deynî wî heye. Hezretî Umer ji Beytulmalê radibe deynî wî dide û Hezretî Umer meaşkî jî ji ra girê dide dibê te her meh û tê werî meaşê xwe ji Beytulmalê bistînî. Û dî wî mirtibî jî îdî dibe ehlê Xweda û emrê xwe di rêya Xweda de derbas dike. Îca Melayê Cezerî di dîwana xwe de di heqê vî mitribî de çi dibêje? Dibê, Newaya mitrib û çengê fîxan avêta xerçengê. Dibê wî mirtibî wisa bi eşqa xwe de lê xist, wisa bi eşqa xwe de lê xist ku deng ji kêvjehlê jî derket. Çima kêvjehl? Çikî hewqas sal ku araştirma kirine, bîlim adamiya jî nedîtiye ku deng ji kêvjehlê hatiye. Ema ewqa ku bi tesîr vî mirtivî li zirnê dixe ji eşqa Xweda, lîllah ji bo Xweda, el hubbu lîllah, êdî kêvjeha jî deng jê derdê. Ja gelî însana ev ya hîkayetkî bû, rîwayetkî bû, zatên mezin me pir bîste behs kirine. Îca me çi kir bira paya xwe da têda hebe. Gava ku lîllah em ji bo xwe da bikin bira qe baxnotkî pere be. Însan heye 5 trilyon dide ji xwe nizane ji kur çû. Însan heye 5 baxnot pere dide jê ra pir a wî 5 baxnot perî wî ji wî 5 trilyonî pir pir bi qîmettir e. Em Xweda ji bîr nekin gelê însana, greveke me li vê dinya heye, greva me îbadeta ku em ji Rebê alemê re bikin. Îca em ji vî mirtivî, ji vî zirna wî em dersekî derxin û em ber bi rêya Xweda ve herin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.